gihîştin beşeka xweş, beşeka ku ez ji vê beşê gelek hez dikim. Di vê beşê de em sohbet dikin. Derdekî me heta saetî 11 jî em li gel wî derdê ne ku em dixwazin vî derdê xwe em parve bikin. Vî derdê xwe jî heta saet 11 jî henek zelal bikin û aşkere bikin. Îro derdê me ew e ku bi çanda xwe, çanda edetên yên bav û kalên xwe em derxin holê. Ev edet edeteka gelekî xweş e, edeteka gelekî rengîn e, edeteka ku gelekî ku zarokê me jê hez dikin e. Edeteka bi bav û kalan e. Her wiha bi cil û bergên resen, cil û bergên kevneşopiyeka wek bêjin bê hempa her wiha xemilandiye. Edeteka ku niha li ber destê min e, edeteka wisa şîrîn e, rengîn e jî. Îro me behsa bebeka bikin. Îro me behsa çêkirina van bebekan her wiha mesajên li gel van bebeka her wiha têne kirinê em ê van van yekan xeber din. Du oste îro mêvanê min in. Du oste mêvanê min ez dibêjim lê edetekî ku vê çandê dimeşîne jî belkî li serê cîhanê de yani bi tiliya ancak were jimartinê belkî her du ostê me tenê bin jî edetek hewqas kevn e lê kes nameşîne ji ber ku teknolojî ketiye nava jiyana me perçe perçe kiriye van edet û kevne şopiyê me heta ku ji destê me jî hebe em ê jî xwedî lê derkevin. Îro armanca me jî ew e heta saet 11 jî em ê li gel vê yekê. Caz mêvanê xwe bidim nasînê. Hosteyê bebekan Hamdullah Güneş îro mêvanê min e. Keke Hamdullah bi xêr hatî. Ser çava re hatî. Spas dikim. û birayê Hamdullah Güneş Süleyman Güneş ew jî mêvanê me. Keke Süleyman jî bi xêr hatî. Ser çava hatî. Birayê hevdû ne nesam xeletî nekir yani. Îca Keke Hamdullah, Keke Süleyman. Pêşî de destpêka her tiştê de ez we pîroz dikim. Heqeten ku meriv karekî bike, can ez dibêjim Rebê alemê hene kara dide meriva, meriva dike wesîle, meriva ser meriva dike farz ya jî meriv ji xwe re dike farz. Nabe nisîbê herkesî ku mer îşê bi rûmet bike, îşê pîroz bike, îşê qedîm bike, îşê gelekî bike. Can hûn vê yekê dimeşînin. Ew îmkan û derfet û wek bêjin qada we heye. Destpêkê de min got pîroz dikim we. Îca evana çi ne? Evan bebeka we xêr e. Ketine nava vê teknolojiyê, vê endustriyê, endustriyeke mezin re hûn şer dikin. Pêşî ez wisa bêjim. Hemdullah abi. Niha evan ez bêjim Hemdullah abi çênabin wisa? Yanlış fehm nake. Na na yani em birayê. Em birayê hevdû ne. Hemdullah abi. Evan bebekan çêkirina vanakê. Ji ku derê dest pê kir û ev dîrokeke wê heye heqeten. Yani wek bêjin dayikê me ya jî pîrkê me van bebekê wisa destê wan de hebûn gelo. Bi rastî spas dikim we gelek xweşik mînak da. Sal 1996 li İstanbulê bûm. Ez hatime 20 salî ez çima Anqara şey Antalya eskeriyê me İstanbul derek nedîtibû. Ji ber ku min derek nedîtibû gavê diçûm li wirê jî mesela her der weke cinnet be jî min bêriya Batmanê dikir. Ez hatime Batmanê min xalî tamîr dikin. Berî hinge ji terzî bûm. Ez hatime Batmanê mehleya em lê bûn gelek xweşik bû. Lê koçer di wir de derbas bûn. Mesela min jî bêriya memleket kiribû. Rast em bêriya memleket kiribû. Kêfa min kevneşopa re dihat. Min xaliyê yê bi desta çêkirine û baqir min didane hevê. Min quncikê şerqê çêkiribû ji bo xwe li cihê îşê xwe. Werhasil min kevneşop didane hevê. Min di pitik çêkirin, bebek çêkirin. Min daleqandin hingî ku koçer di ber devî de devê derî de çûn cilê wa xem rengîn bûn û kêfa min jiyana berê re tê. Çanda me zaf zengîn e gerek em lê xwedî derên. Werhasil min li ciyê îş daleqandin di rojekê de yanî bêje min di yanî bebek çêkirin. Birayê jî li min rehand got ya tu çi dikî xwe min vexeydan got ev çi ye tu pê vê ez terzî bûm gavê ku dema Birayê te yani Kekê Silêman. Kekê Silêman ji mastır e. Belê. Erê werhasil xwe min vexeydan bi rastî ez dibêjim ji ber ku min zaf wextê xwe pê derbas kir. Dema em zarok bûn ji xwe mamosteyê me li mektebê bi veneya mesela ku me vene çêdikirin Bi wî şiklî me nas kiribû ku em diçûne gund jî jiyana gund ji me re piçikek wisa xerîb dihat. Pîrka min dew çêdikir û me heywan didîtin li Batmanê mesela ji yê ku Batmanê nas neke ji guhatirê gundekî biçûk e lê hûn zanin Batmanê di 1954 de petrol ku lê hatiye dîtin ji wî alî ve mesela henî gerek bajara meza însan li wirê dişxulin û ne gunde yanî gunde dereke mezin e. Werhasil bi wî şiklî min ji bo quncikê şerqê di bebek çêkirin û yê ku hatine dikane me wisa kêfxweş bûn ku çanda xwe dîtin. Mesela ku em rajne bebekeke em bêjne xerîb em dikarin espriya pê bikin, espriyê welatê xwe wey mesela çanda xwe em dikarin serê mînaka bi şanî din em nikarin. Bi wî şiklê însana demek xwe tê de dîtin û kêfxweş bûn. Wisa me dest pê kir. Pastaneyek hat got ji me be ûn deqorê ji me re çêkin. Liqunteyek hat got em deqor çikin. Bi rastî îşê me jî sezonluk bû ji ber ku em dibatilîn ez jî min qebûl nedikir. Yanî keda desta zaf zor e. Ez jî yanî gelek li ser sekinî bûm. Dem derbas bû îşê me piçkekî sekinî mişkekê xwe re got min got ji min be em va bihilbirînin el li pazara bifiroşim. Bi rastî dema ku min dest bi vî îşî kir yê ku henekê xwe jî min dikirin hebûn û ez esnafekî naskirî bûm yê ku min dît got wî xalîcî bebeka difiroşe xalîcî bebeka difiroşe Min ti xirabî nedaye kesekî û bi keda eniya xwe min ji bo rizqê xwe ez baweriyam Xwedê Teala zêde ye. Ez min lêkolîn jî dikir û ez xebitîm jî. Werhasil zeman derbas bû Di li otelekê midûrekî me got tu dikarî sergiyê bikî min got ez dikarim. Li wirê berî hingê jî li Gulîstan Caddesî em qezeteciyê be û Batmanî mesela li wirê digeriyan. Yanî em nêzîkî salekê zêdetir min li wirê firotin dikir kesekî yanî weke ku nedihate cem min. Ew sergiya ku me li otelê kir werhasil min dî milkê amîrê Batmanê tev hatin paşê valiyê belediye başxanî hatin gote ûn va li virê dihilbirînim gote erê kesekî bawer nekir gote na ûn li virê nahilbirînim min gote bi rastî ji bê îşî min dest bi vî karî kir ez vêga wisa va dihilbirînim Gote yanî em ê harne fuarekê Anqara ji me be ti jî bi me re werî. Min jî bi rastî piçkek kelecan jî hebû û min heta ji me hat bi şev û bi ro em şixulîn me nêzîkî 250 yanî ne tenê ez û keke xwe maliyê me alî me kirin zarokê me alî me kirin nêzîkî 250 perçeya me hazir kir erê. Yekî naskiriyê min gote vêga tu va hazir dikî ku gavê te harî fuarê neyêne firotin tê çi bikî? Min gote nexeme ji min re ez ê harima Antalya li wirê ez ê bifiroşim. Werhasil ez basa 2002 ya dikim. Em çûn li wirê çend roja de wisa min firotin min dî ji Boliyê otelêke zaf yanî navdar hat gote em ji me be em va eşyayê te teva bikirin 250 kêm bûbûn min dîsa ji xwestin min temam kir bi 250 ji me re bû yekemîn em bûne yekemîn li wir Werhasil min eşyayê xwe firotin li berê sekinî bûm yanî malê wa bû îca weke ku min li berê sekinî Em hatine Batmanê min dî qezeteciye yaz kir. Mîrîcana Anqara li mamosta Hamdullah kir. Em eşyayê hatine firotin. Bi rastî gelek care meriv xweşiyê tengayê dibîne, gavê meriv tengayê de be. Ne ku yanî nanê ziwa jî bixwim şikir dikim. Belê, belê. Gavê meriv tengayê de meriv alîkariye hev bike. Belê. Hêjê em cez wisa bêjim. Niha te behsa çîroka xwe kir. Asa çîroka destpêka vî karê û heya niha tabî gelek sergî û derveyê welatê sergî, li nav welêt sergî, wek bêjin pêşane. Edetekî heqeten wek bêjin yanî karekî xweş e. Tabî meriv bebeka çê bike û Bala ê mezina bikişîne ew jî balkêş e. Rast e. Dedî meriv bebeka çê dike bala girke ê zaroka bikişîne yani. Ca bala ê mezina bikişîne ew jî balkêş e. Ji ber ku. Di vî karê de kevneşopek heye. Asta bêjin dîrokek heye. Dîrokek heye. Cekeke Silêman. Ji ber ku destpêkê de tabii destpêka her tiştî de meriv hinek meriv ew kê xwe dike yani meriv dibêje yaw ev ê here kê derê em ê dest vîra bikin em te ji îşê xwe berdin ew spûsa lê niha Ji ber ku hûn karekî hunerê dikin, karekî desta dikin, karekî dîrokê dikin, îro mesela ev fersend û îmkan jî hene. Aslında dîrok û wek bêjin huner xwe tê ku digihîje hevdû jî ew jî siretekî din e. Em hinek behsa van cil û berga bikin, hinek behsa van bebekên têne çi manê. Mesela a vîne ku a di destêm de a ev. Ama hema behsa vê bikin, vê yekê bikin. Ev li bölgeya me Mesela te insanekî wisa jî xanimeka wisa te qe dîtibû? Min tiştekî wisa nedîtibû. Gavê ku ez hê di salî bûm mala me li Heskîfê bû. Belê. Mala me li Heskîfê bû em Batmanê hingê jî zaf ne mezin bû. Diyam digot ji her derî çûne Heskîfê goşt dikirîn, fêkiyê wê nakê. Dikirîn. Diya te ji te re dibêje. Diya min bas kir, her kesî baş dikir. Mesela ji gundê me jî ez ji bilê derim, ji wirê jî mesela pîrka min wa digote me çû mesela ji Heskîfê tiştê ku lazim bû ji wa re dikirîn. Ew dikanê Heskîfê berê anî dibêjine ya ew weke marketê mezin û berê. Bi rastî dibêjine Wek bazarê yani. Erê, weke ticareta pazarê. herêmê li wirê Li wisa wirê xelk diçû li Heskîfê mesela ji xwe çi çi ji we re lazim be ji Heskîfê dikirin û gelê care jî mesela pere nedistanin mesela hineka tiriyê xwe hineka Ser bi ser hinarê dikirin, xwe wisa. Ser bi ew ser. dikirin di di dibirin difirotin ji pêla wî ji qumaş bûna tiştekî din bûna ji we re lazim bû bi hevê de gihîşt kirin. Belê. Tê bîra min jî mesela dihatin gundê me Erê. û xwê dihanîn me genim dida wan. Aterok digotin dihatine gunda carna dihatin mesela gund jî doldirmecî dihate gund mesela ya hêk bûna hirî bûna didane wana kê bi hev de gihîşt dikirin. Ca ev jî ev jî ew jî weke ku çe pazarê mesela çêleka wî be ya jî heywanekê harin bifiroşin û bi wênakê jî mesela ew eşyayê ew kê xwe gavê ku wa ew kê xwe difiroşin ji pêlayî ve jî tiştekî din dikirin ji bo wênakê me ev çêkiriye. Ca mesela Kek Hemdullah mesela li vê derê hinek am wek bêjin xwerekên yani em bêjin savarê ji dil heye Erê. Te mesela Nîsik e. nîsik e mesela Nok e. cana tê tê wisa ku ez bi çavê xwe jî ez vê yekê dibînim yani ji ber ku teknolojî û ev jiyana metropolan mesela Erê. niha li Anqerê metropoleke ev Erê. Cana tê wisa radeyekî zarok heta ku dibe 18, 19, 20 salî Erê. destê xwe nade xurekekî lo. Erê. Yani an diçe ma okekê lokanteyê dixwe an jî diya wê ya jî çê dike hazir dike ama yekser dixwe. Yani belkî bi çavê serê xwe jî wek bêjin Misra gilgila qe nedîtibe. Ca hem edet heye di vir de hem jî mesela te behsa çîrokekî kir Ew ana ji jî me re. ji bo çê yanî ew jî weke ku dibê mesajeke ew nakê bi destar yanî ê hatiye nê fabrîqeyê bi destar ew dikin. Ha dibêjî organîk e yanî. Organîk e ew Misir û savar û ew tev jî bi yanî ev ewkê aşê berê û bi avê dişxulîn ne weke yê fabrîqeyê. Ew organîk e ji însan re jî anî daha ew ke baş e sağlıklı ye. Ez bawer im ev ji ber ku tu kêkê kêkê Hemdullahê, Hemdullah Ustayî. Gencîtiya te ku tu ji Hemdullah Usta biçe gençtir xuya dikî. Belkî ev ew ke tu ya tu ji xwe re nakî derd û kul yan jî tiştê organîk tu dixwî yani. Na ew nake zaftir ji organîk ew dike. Ew jî bi ke em bi hev re ne piçûkatiyê heta vêga em hîç bi hev em daima bi hev re ne. Hem hevalê hev hem birayê hev ê. Bi rastî mehek berê em li gundê Zêrîn bûn Enqere. Yekê ji wir ve hat min digote ez ê tiştekî bêjim. Gote hûn bav û kur in. Min gote divê mînakê de bav ez im. Mînakê erê ez piçkekî pê keniyam. Ev jî şivan û bêrîvan e. Mesela ke Silêmanos ez tiştekî bêjim. Te dî niha kulav. Erê. Kulavê şivana. Erê. Yani min bi çavê serê xwe dîtiye. Lê tedî êdî heyat û jiyan tê heta derekî. Êdî ancak meriv here wek bêjin bernameyek hebe meriv here wî bivîne. Yan jî divê te herê serê zozana çiyaya divê te şivanek li kulav lê be te bivînî. Ne hewcê ku êdî kesek here. Wek bêjin kulavekî li serê zozana bivîne. Ev edet aslında mesela em bêjin bavek vêna bikire. Ya jî dêyek vêna bikire. Deyne mala xwe. Ew ê kurik zarok ew ê vê mezin bibe. Ew bêje ya wala min dîtibû zaroktiya min da bavê min tiştekî wisa kirîbû danîbû cem min. Li mala me tiştekî wisa hebû demekî ev rast biye. Yani di vir de mesaja em jiyanê jî em didin wisa. Yani di vir de heyateka ji dil di vir de heye yani. Şivane, kulave, ê tiştê serî wî mesela. Belkî tiştek mesela hinek tiştê ku we lê zêde jî kiribe lê orijînalîteya wê ev e. Pez û şivan. Heyata şivaniyê jî nizam gelo teqe teqe kiriye yan teqe dîtiye? Ya Zahmet e lo. Zahmetiye xalê min ew ew kirine. Li gund yanî li bilê der em gavê biçûçikin em diçûn me dîtiye yanî. Em li gund çê nebûne mezin nebûne ema me dîtiye em çûn û dihatin. Cana gavê ku em diçine fuwara dera gavê ku hinekî ku tên kêfa wa jê re tê zarok mesela wa heywana wana kê biçûk in jî yanî neyê ji dil nema destê xwe didin weke ku dibêje cesareta wî ewk dibe destê xwe didine gele cara mesela hinek dibînin dibê vayê xalê min nizam xalêm Evdo vayê kalkê te Xelef va navê hem ê berê û hem jî ew kin li fuwareke Îstanbulê Sultan Ahmedê bûm, li ber tezgaha min zaf bebek hebûn, deh qîskê genc min dî di wir de çûn keniya min got Eyşê tu dibînî nizanbûm ku ez zanbûm kurmancî got Eyşê tu dibînî berê min qirşik dikişand min paleyî dikir ha ev ez min rebeniya dikişand min dî ez jî hêdîka çûm nizanbû ku ez ji wa fehm dikim min got Eyşê tu ketî sosyetê hev bi hev keniyan gavê em diçine fuwara Zaf tiştê wisa em Laqê wan tên. Laqê wan tên. Însan li kurê be li virê jî li Îstanbulê ji kurê bû kurê be jî însanê ku gunda dîtibin mezin be berê her vê weke vêga her der newsa însan ne zaf wisa tineyî hebû feqîrî hebû xelkê dîtiye mesela hinekî zaf ku tu tu gavê wa bînî tê bêjî va gunda nedîtiye Gavê ku hinek bebekê me ya zarika xwe dergûşê de dihejînin ya jî lihêfa çê dikin, dibê min vî dîtiye, vî dîtiye, vî dîtiye. Dibê li Teharî Tirkiye kwê de kê jî çîrokeke wa heye. Mesela dibê min li gund dîtiye, pîrkan vî kiriye ya vî kiriye. Her derî jî mesela li Tirkiye yanî ku tu çî derekê Hîkaye û çîrok û ewka xelkê dibêjin. Belê, bêguman îllekî serpêhatiyeke, xatirayeke ille kesekî heye. Tirkiye li her derî jî wisa heye. Cezê tişekî bêjim, Silêman Uste, ana em bi xwe bi xwe ne. Sohbet dikin yani. Ev şivan min şiban de kekê Hemdullah. Bi rastî Te wî çêkiriye? Bi rastî gavê em wa çê dikin, gelê heb dibêjine mesela rûyê wanekê Mesela gavê em çine fuara ê qarşî wisa dibêjin. Gavê em dişxulin em tiştekî wisa demekî em hingîl hev dirênin û va ewka em bi dilekî ewk çê dikin. Wallah ez dibêjim Silêman Osta. Dibêjim dibêjim dema ku te vê çê kir. Tu ji birayê xwe biçek aciz bû te got wî bikim şivan bira bira. Wallah şivanî şivanî zaf tiştekî xweş e. Şivanî qedîm e. Yanî Ê ku dibêje şivaniyê dike gerek yanî ne weke berê ye. Na na ez henek dikim yanî ez ji ber ku şivanê heqeten yanî wek bêjin karê pêxember e yanî karekê pîroz e. Îca Hemdullah olsa ez ji te bipirsim. Ya hûn çima vî karê dikin? We xêr e yanî. Derdekî we dinê tune hûn li dû dîroka kevne şopa gelekî edetekî heremekî bölgeyekî hûn diçin. Karekî we dinê tune. Xêr e yanî we. Bi rastî em basa hezkirinê dikin. Dema ku em va bebeka birênin her yekê sembolek e. Em gerek kêmasiya xwe bibînin. Bi rastî hingî ku dinya xweş bûye, teknolojî zaf pêş ve çûye, her yekê kompîret bo kompîture, telefone aqilê em bêjine telefona bi aqil lê aqilê me serê me bîye. Gavê em li va kevneşopa li va bebeka dirênin, em çanda xwe ji me be ji bo ku ji neyê ji bîr kirin, em ji bo zarûka mesela xorta û mezin e em her tim demeke çûme welatê çûme Romanya li wirê min dît çand nemaye ahlaq nemaye bi rastî tirsê min hene mesela ez jî bi hizkirin bi kêf bi eşq ez basa çanda xwe dikim. Însanê me gelek yanî emektar in û li çanda xwe yê ku xwedî dertên hene. Ez gavê koçera dibînim zaf kêfxweş dibim. Vêga di mesela rojê de jî cil û bergê xwe li xwe dikin, diçin mastê xwe difiroşin, gorê xwe çêdikin, zarokê wan li pişta wan e. Kîjan me mesela li zarokê xwe xwedî dertê? Dibêje çocu min zarokê danê danî ber yeke ku lê dirêne. Ez çûme nizamçikê. Em ku em basa mînak didim ev bebek basa hizkirina dê û welet dike. Ev basa mesela qirşika dine hevê pêşka em vêga pêl dûmeyeke dikin ava germ tê ber destê me ya cimidî. Lê Xwedê Teala heta ku çav bibîne nîmet daye lê em piçikekî weke ku kor bûne em nabînin nîmet. Em basa em dibêjine çanda xwe ji bîr nekin. Û kîjan çandê jî mesela naz bikin çanda me bi qedir e. Em toplumeke bisilman in gerek weke ku em henî dînam lê ye her kes weke mesela mînakek baş nake yanî bernama we aktuel e zaf tiştekî xweş e û basa çanda berê dikin ûn weke ku ûn dokmaneke ansiklopedîk ûn didine xelkê. Mesela hinek bername heye filan kes vî xwar, filan kes vî li xwe kir. Vî wisa ji vî re got ev ne xeberdan ev ne ti sinet e. Xwedê Teala kesekî belî sebeb nexulqandiye. Gerek meriv heya meriv ji meriv hebe. Em basa çanda berê dikin. Şivan vêga gavê em lê dirênin. Bi rastî gelek cara gavê em basa çanda berê dikin. Di medyaya civakî de ji xwe yanî gelek xortê me mesela xwe weke bawer mesela bi rastî gavê dibêjim ji piçikekî pê aciz dibim. Însanê ne bisilman, însanê ku wisa ji weke ku ji rê derketine jiyana wa ji wa re sempatîk tê. Bi rastî ev jî piçikekî hûn dibêjin ya bira mesela kekê min ji min ciwantir xuya dike. Ji berê ve çîrokeke min heye. Çîroka xwe ji xwe re dibêjim. Tiştê ku pê aciz dibim ji jiyana xwe derdixim. Tiştê ku bi kêrî min were jî ku kêmasiyê wê hebin ji bo kêmasiyê xilas bin lê zêde dikim. Lêkolînê dikim. Ev mînak nî baş in. Dem dem ku em diçine mîhrîcana Dînam lê însanê hefte heşte salî li wan re nin digirîn. Basa jiyana berê dikin. Em jî weke ku bi cayî we zaf kêfxweş dibin. Weke ku me pirtûkeke mezin tiştekî baş kiribe yanî bi rastî ku wisa dibe em jî kêfxweş dibin. Hemdullah usta ez ê tiştek nîşan bidim ez dikarim rabim wisa a zêvîna nîşan bidim. Di di Tirkî de gotineka pêşiya heye. Rast e. Bir yastıkta kocama. Erê, erê. Berê niha wek bêjin ev li pişt wê ev bal, balîfek heye. Nazga, nazbalgî. Ya jî nazbalgîvek heye. Erê. Berê balîf yek bû. Erê. Balîfên jin û mêra yek bû. Erê. Erê. Yani jin û mêr serê xwe datanîn ser yek balîvî. Erê. Erê, Ne wisa? erê, erê, erê. Bi Kapîtalîzmê re, bi jiyana nûjen re sedsala 21emîn em bêjin, balîf bûn deheb. Erê. Yani jin û mêrê aslında di heman ciyê de razên jî jin û mêrê balîfê wan cuda kirin. Aslında çanda me yani ku em dibêjin ya mesela Yani ji hev veqetandin zêde bûye vê dem salê da rêzgirtin tine, hurmet tine, nizam tiştê em behsa van yekan dikin. Yani em dibêjin berê ev hebû, ev hebû, ev hebû. Belkî jî hinek tiştan em wenda dikin. Belkî jî hinek tişt ji ber ku em wenda dikin li me diqewime. Rast e. Yani Em zanebûn an nezanebûn em laqê van tişta tên. Rast e. Ca ev hakikaten min gelek ji vê hez kir. Yani bi hem wek bêjin nazbalgî vek oca ornek hebûn. Nasa mesela illa ki yek îpek bû ev der. Rast e, rast e. Yê min jî yê mesela ji diya xwe bavê xwe xwe te ca ez zewicim ya min got bira ê min jî tiştekî wisa hebe. Rast e. Da ku ez jî vê çandê bimeşînim. Her bijî. Ca Xutê ku ez vana dinêrim ew wê serboriya zaroktiya min tê bîna min. Mala we ava bû we tişkî wisa jî we çê kiriye we hazir kiriye. Ev hem dîwana de nîşan danê dedî em dibêjin mesela şewbêrk. Erê, erê. Nizam gelo cem we hebûn şewbêrk? Hebûn, car car. Hebûn, çîroka digotin, televizyon. Televîzyon tine bûn tine bûn, ceyran jî tine bû. Carna em tev diçûne malekê civatê, çîrok digotin. Heta çîrok xilas nedibû roja dinê dîsa diçûn. Û yarim bû yani. Erê wisa em zarok bûn xweş bû yanî. Vêga gavê ku berê tê bîra me em va çê dikin ji qumaş ji va qumaşa ji va kirasa vêga kes li xwe nake berê li xwe dikirin. Yanî însanê berê û anî ew çîrok û ew tev di va bebekê me de ew hene yanî va pitika de. Ev hem kevneşopiya ya em bêjin bav û kala her wa em nîşan didin. Ya rast em mesajek jî dişînin ji dê û bava re. Mesela ana em pêşengekê zarokê xwe ne ku em çanda xwe bidin wan. Ku tu îro zarokê xwe re xeber kurmancî xeber nede. Ew ê kurmancî nizan be yani. Tu jê re nebijî binê law. Di rûniştin û hatinê de mêvan were divê tu wisa bikî tu wî hîn nekî. Diqede yani ev çand diqede. Û ji xwe çandeke wisa ne em zû tişta jî ji bîra dikin. Ne wisa wek nexweşînekî ye li meriva peyda bûye yani. Ca ev cil û berg û filan bêvan. Ez Batmanê baş dizanim. Yani gencîtiya min di wir de derbas bû. Zaroktiya min di wir de derbas nebû. Zaroktiya min di gund de derbas bû. Wek ew firsendek bû ji bo min. Ca li gundê me tedî ev li gunda çûndina ceryan û filan bêvan hin zêdetir bû. Yani li bajara belkî hûn siûd bûn. Em çek bêşans bûn ez bêjim. Bavê min dema ku ceryan diçû, ji xwe ca rojê rojên zivistana ji xwe her tim ceryan tune bû yani. Dema ku zivistan diçû bavê min dest bi çîroka dikir. Wellahî wan tama wan çîroka ez ana belkî ji ti tiştekî nagirim. Rast, rast e. Ew çandeka me bû. Mesela em pê em dibêjin ya tiştekî em pê bextewar bibin ayrî û saadet meriv saadetê bigire ayrî ye. Tu bebekekî tu erebekî ji xwe re bikirî tê bextewar bibî ne wisa? Ê bextewariya te bi qed e. Divê em li dû saadetê, kevneşopî aslında saadetê jî digihîjine merivan. Tu çawa dibêjî vê yekê? Çawa dibînî? Bi rastî spas dikim Hüseyin Beg. Di serî de we got ya çi îşê we heye bi va pitika. El nêzîkî xestê min ciyek girtîbû min va ka însanê nexweş di wir de çû devliken dibûn kêfa we dihat. Min ji xwe re min digot min gote dêmekî xelk mesela xwe divî ew kê de dibîne weke neynkê kêfxweş dibûm. Bi rastî mesela civakî piçkekî weke ku hanî xwe nefsa xwe ve berdaye. Belê. Dema ku em li zarokê xwe xwedî derên ev mesela mînakên nexweş li dora me ku çêdibin qe meriv nabîne. Bi rastî mesela meriv zarokê xwe te dît dibêje filan kes hon nizam çike em ê bişîne mektebê bira ew be. Mekteba davî mal e. Mamosteyê davî yanî davî dibêjim yanî yê pêşî yê sereke yê sereke dê û bav in. Gavê ku em li li malê em li xwe zarokê xwe xwedî derên terbiyeyeke bidine wa gavê çûne mektebê mamosteyê wa ti pirsgirêkê bi wan re nabîne. Ê dersî têkeve serê wa her yanî serkeftî bin yanî Gerek em mesela hevalekî me û Çînî heye dema 2006 de li Ankara Atatürk Kültür Merkezi em yekemîn hatin. Min digote ûn dibêjine tiştên Çînê ne baş in. Ûn dibêjine ne baş in ji ber ku di yê ku gaz me û mîhrîcanê kiribû di sözleşmê de gotibû yê ku zaf fazle ku xelk wa biecbîne ê bine yekemîn. Belê. Werhasil li derva jî navê bebekê me yas dike ez jî gavê derdikeme derva ez lê dirênim Batman öğren bebek dibêjim. Yani tim ne marka ye. Weke ku öğren mesela hani tarihi öğren. Belê. Anlamda. Ez jî kêfxweş dibûm. Min dî di roja sonê de mesela heftiyeke me min dî got bi fîrmaya Batmanê em ne fîrma bûn. Wisa weke ku hitap Gote yekemîn hatiye. Yê Çînlî gote tiştek ji te re bê min raya xwe da te. Hûn dibêjine tiştê Çînê ne baş in. Hûn mesela li çanda xwe jî xwedî derneyên. Ji ber ku hûn li çanda xwedî xwedî derketine we hilbirindiniya va bebeka kiriye min raya xwe da we. Gote siz üretin biz gelmeyelim. Werhasil. Dîna min lê ye ku ez ne li wir bim, mesela ji kekê min min pirse ku kekê min ne li wir be yanî pirsa min dike çiwa ye baş e. Xweşik Tirkî xeber dide li Enqerê dijîn. Ew dike mesela basa çanda xwe dike mesela ew jî ji ber ku em basa çanda xwe dikin dibêje zehf û serkeftin em jî kêfxweş dibin. Em li çanda xwe xwedî derên, li hunerê xwe xwedî derên. Yanî tu qedrê wa tune be jî basa çand dikin ya. Tiştekî yanî şan û şöhret mexsûsî Xwedê Teala ye. Ez hîç tiştekî çavê xwe de mezin nakim, xwe jî çavê xwe de mezin nakim. Ez dibêjim gavê ku mesela weke serê derziyê vêga ji hingam hatine berî hingê ji mesela li malê jî carna bername we temaşe dikim. Weke ku gavê ku kêmasî di heyata meriv de hebe, gavê meriv ew dike û ji wî alî ve digirin jiyanê. Û dikişînin ku însan bibînin. Yanî xwe di wa xebera de, nûçeya de bibînin. Ev tiştekî muhîm e. Gavê ku em lay laylom em bijîn, ti qedrê jiyanê tune. Yanî bi rastî ev mînak meriv Hêjê em ez ê tişek bêjim. Niha bebeka ku destê min daye. Erê. Kî vêna fikirî? Mesela kekê Silêman tu fikirî yan Hemdullah bi tu fikirî? Bi rastî ji min piçkekî xeber kekê min xeber bide. Em di îşê hunerê xwe de basa jiyana berê dikin ya. Di rojê de kîjan destkarî hatiye şixulîn, kîjan îş hatiye kirin em basa wê dikin. Kerem ke keko. Ew teşî diya min jî û pîrka min Hecî Zelîxe jî rehma Xwedê lê bi vêga rehmet kiriye. Min dîtiye ew kiriye însanê berê feqîr bû her tiştî jî nedavîtin. Mesela hiriyê dirêstin dikirine ya xalî ya merşik pîrka min wêna hiriyê ew dikir ji bo gora ji bo ev ewk ji bo avê dikişandin ya ewk çêdikirin. Rîs. Rîs çêdikirin. Erê bîrê çêdikirin. Erê ewk dikirin û pîrka min gavê ku min va çê kir ew kirasê wê nake û şal jî va çend heb qumaşa li xwe kiriye tînin ber çavê xwe vêga jî belkî hinek çêdikir ama kêm e. Diya min jî çêdikir. Însanê berê tu zanî zaf dixebitan. Mesela merşika çêdikirin, xaliya çêdikirin. Pîrka min wê ew kir, diya min jî çêdikir, gavê ku min va çê kir, tê tiştê ku tê bîra min zaroka xwe de, zarokiya ta xwe de ez wanekê jî ew dikim. Yani mesela ev çêkirina teşiyê. Erê. Dedi ev edetekî me ye. Erê. Yani ez karim bêjim edetekî xusûsî edetê Kurda ye yani. Erê. Min mesela min deverekî belkî min nedîtiye. Başka dera jî heye ama li wê derê mesela heywa vêga jî mesela koçer belkî çêdikin. Tiştê hazir zaf hene xelk çê neke ama koçer vêga çêdikin. Vêga jî çêdikin çûkatiya xwe de min dîtiye yanî ku çêkirin. Hê jî hene hil devera hê jî heye. Hene hene. Herem herem navê wê jî diguhere yani. Diguhere. Dema me dest bi vê işî kir tiştê ku fikrê me pê tune bû jî yê ku hatine dora me me ew kirin. Mesela em dibêjine teşî li hin herema dibêjine kîrman. Lalê Rizeyê jî çêdikin. Erê dibêjine eyrgen. Em bi rastî mesela henî li hinek dere weke lap e. Wisa ev der text dikin. Hiriya xwe vir ve yanî taykê xwe vir ve dadileqînin. Ya herema me ev e weke serê weke topacê ye û dirêj e. Bi rastî gelek kafeya û li qunteya dirêm restoran da dibînim car car vê dikine deqor. Mesela xort dibêjin ev çi ye? Ku ji ber ku li dora xwe nedîtine. Em mesela gavê ku basa vê bebekê dikin em dibêjine mesela henî ji ber ku henî dibêjine organîk. Gorê organîk, lepkê organîk, kumê organîk mesela henî ji hiriye ya. Ji bo tenduristiyê tiştekî baş e. Bi wî şiklî em gavê ew dikin mesela her yekê gavê ku em basa jiyanekê dikin te dît yê ku tên jî baş dikin ji me re. Em jî pê mesela zengîn dibin, kêfa me tê û yê tê jî kêfxweş dibe. Ê Hemdullah Hemdullah usta ez te jî pirsim Silêman usta hûn her du dikarin bersiv bidin. Niha te dî her heremek ya jî em dikarin bêjin her bajar û bajarokek navçeyek xusûsiyeta cil û bergê wan hene. Heta ez dikarim bêjim di nav navçeyê de. Ji li gel xusûsiyeta însana jî cil û berg diguherin. Mînak, mesela li Rihayê keçikeka zewcandî û keçikeka ne zewcandî cil û bergê wê cuda ne. Dema ku mesela kesek zanibe li gel wê edetê, zanibe dizane ew ê keçikê ezebe na ezebe. Heta dizane ku zewcandiye niha jinebiye jî. Vê yekê jî zane. Yanî cil û berg hewqas ciyekî girîng digire di çanda me Kurda de yani. Cilûbergê Kurda ez dibînim di vir de. Belkî min 4-5 heb dîtibe. Mesela mînak ez bêjim min vê cilûbergê min tenê di şahiya de di govenda de mesela folklor de min dîtiye yani. Hakikaten tiştê wisa mesela hûn lêkolîna wê dikin yani ev cilûberg em bêjin yê kö derê ev cilûbergê yani hûn lêkolîna vîna dikin ev jî ji ber ku Qadeke yani qadeka zanistê ye yani. Ewa destê te Diyarbekirê, xwe Diyarbekir Mêrdînê Batmanê cîra erê girêdana wê jî û kirasê wê jî ew e. Yani li Batmanê jî Diyarbekir jî li gora serê wa girêdana wê. Cil û bergê Batmanê dikarim vê bêjim lêkolîna ku min lê kiriye Bitlis, Batman, Mêrd şey Bitlis, Diyarbekir, Mêrdîn. Belê. Mesela. Nêzîk ev dune. Nêzîk Sêrtê. Mesela cil û bergê we eynî ne lê dînam lê mesela UNESCO dibêje weke ku hûnê patentê bînine ser mesela herêma xwe, bajarê xwe. Ew dibêjin na cil û bergê me ev e. Mesela gelek genç tên dibêje ya ev ev cilê wisa qat qat li xwe dikin. Belê. Ne me germ e. Ez jî car car gavê çime mêhrîcana cilê herêmî li xwe dikim. Xort tên dibêje ya ne germ e li te na ne germ e çima ne germ e mesela gavê ku em li cilê koçera dirênin qat qat bin kiras bin de kiras li serê ye mesela weke ku dibêjine îklimsel Belê. Havînê hênik digire çile germ digire. Tam di vê meseleyê de Hemdullah Hemdullah söz tiştekî bêjim. Karê pamû filan mêwan me dikir li gund erdê me wana hebû hê jî heye erdê me. Xebatkarên yên ku di erd de hat bişxuliyana yekî axtiyar jî li wê de çawiş mesela ji Midyadê hatibûn. Erê. İşçiyê me ji Midyadê hatibûn, ji Kerboran hatibûn. Yekî axtiyar dûr dabû. Çakêt li ser çakêt li xwe kiribû. Û binê wî de tişte bû. Û germeke havînê û germeke ecêb meha tebaxê. Ez hatim bir ya min got eynî vê pirsê min jê kir. Ya min got ne germ te. Ez jî tena dişortim, ez dişewitim. Got ya li min got li min qe ne germ e. Ya min got çawa li te ne germ e? Rakir cilê xwe, her du çakêtê xwe ji xwe kir, li min kir. Min got ez ê bifetisim. Min lê rên destê min ew kitibe herî ye. Erê. Erê. Desta hatiye çêkirinê. Got ku tu li vîna li xwe kî, ti carê tu germ nabî. Rast. Yanî hînik e. Wek te gote ya. Erê. Ez êca vir da tiştekî din bêjim. Niha vê bebekê dîte. Ev ji re digotin çi ev Qundax. Qundax. Ev nana bi Kurdî navê qundax bû. Erê bebek ya nû çi Pêçek, pêçek. Pêçek. Di zaroktiya min de dedî ev ez bawerim wî jî tev ketine pêçekê yani. Nasıl? Bê pêçek çê nedibû yani. Niha înî ana teknolojî tiştê ecêb hatine. Yani nizam baş ne baş nizanim. Bira îndî pispor bira lêkolîna vê yekê bikin. Ji ber ku ez pêçekê dabûme Ez zana çiqa razim ez destê xwe dixim binê piyê xwe. Ew hînbûne yani. Yani hînbûnek edeteke yani aslında vêna di wek bêjin ez paşî geca ez wisa hîn bûm ez wisa wek min derketineka gotineka bi vî rengî ez hîn bûm dema ku destê merva di binê merva de be meriv ê kêleka xwe jî rehetsiz nake yani meriv zêde belev nabe ê ku kêleka merva kî be meriv wê rehetsiz nake yani wê şiya hişyar nake ev edet Belkî bapîrê me, dapîrê me belkî nizanbûne tiştekî wisa ama dîtine zarok jî terbiye dike. Ez ê paşikê hîn bûm. Min ji doktora pirsî min dît ku zarok tebîetê wî terbiye dike. Yanî derûniya wî, psîkolojiya wî terbiye. Min paşikê ez hîn bûm ku yanî diya me ka wek bêjin pîrika me tiştekî wisa kirine ji bo me baş biye yani pêşe rojê de. Lê ana me de jê berdaye mixabin. Rast e. Ne gelek adetê me hene mesela ji ber ku vêga xurçika ku koçer zarokê xwe dixinê modern zilam îca xurçikê ber xwe vedike yan jî pişt xwe vedike. Kanguru jê re kanguru. Mesela zarika xwe. Şekil hebûn vê derê. Bi rastî piçkekî yanî henî dem dem. Û ji Batmanê hatin ji ber ku evana jî tev hesas in anca hev xwe çêbû. Mala wa ava we pir jî haniye. Te got qundax. Niha ev mesela qundaxê di koçera de pir e. Li deştê hebû mesela li cem we. Mesela li Batmanê te qe zarokekî ku li nav. Vêga jî gavê ku zarkê me çêdibin diya min wa ewk dike. Dixine qundaxê wan hekî. Yanî weke ku çiwa berê ewk dike. Vêga ji weke ku dibêjin dibêje laşê wa piçkekî dijde baştir e. Belê. Yanî Zarok radizê wisa. Radizê mesela gelek care dînam lê hinek hele gavê ku li nexweşxane zarok çêdibin dixine ew ki wisa serbest dihêlin. Belê. Yani tiştê ku me li dora xwe dîtike pêşka tineyî hebû digote ev mesela potkê ku li binê zaroka girê dikan dibêje hingê tineyî hebû xweliya sor xweliya sor xistine bin wa. Êvêga mesela gelek Dibêje ya minê potkê bebekê bikira nêzîkî 110 milyon. Wê roja em bi heval re xeber didin. Dibêje ji ber va zema potkê bebeka yani ew pereyekî zaf zêde ye 110 milyon. Tamam belkî hêviya yani têra 15 roja bike lê ew hevalekî min jî zewcî bû digot ke ku ji van perê beza Digo mala me xirabiye. Digo ez daat kim dijim ra bebeka ma zû mezin bibe. Berê çikî wisa derdekî me tine bû. Îca di nav van derd wek bêjin ji ber ku ji xwe re kiriye derd da ku ev çand bimeşe. Silêman Usta. Niha ez dibînim ji xeynê bebeka jî hûn tişta çêdikin. Mesela ev wek bêjin destaneke. Ev ji kur derket? Ev nakê gavê min va bebeka çê dikir zaf tê de zeman neçû piçûkatiya min de carna çûme mesela mala aqrebayekî ya ji mala cînarekî ser deriyê wanekê belkî tu jî zanibî lewhe hebûn di binê lewhê de cam lewhe di binê de şahmeran hebû piçûçik bûm zaf piçûk bûm pênc şeş heft salî bûm Rûyê wê rûyekî pîrekê zaf xweşik, dûvê wê nakê jî mar û pêşiya wê nakê jî mar hebû ji min re zaf ecêb dihat. Ji min re ecêb dihat belkî dihate xewna min jî yanî zaf ji min re ecêb dihat gavê me va çê kir me wê jî çê kir zaf ji xelkê re ewk dihat kêfa xelkê dihat. Xelkê digot me dibin me nexşê wê çê dikir. Ê ku digote me bi Evê diçine mektebê boyaxê wa çê dikirin ser seramîka wanekê. Yanî ê ku dibîne li fuwara li derê ku em diçine sergîlemîş dikin zaf ji we re ecêb tê. Balkêş e yanî. Erê. Yani bêjin insan insana dikişîne. Yanî ne ku li Batmanê ya jî li ewkê li însanê yabancî jî zaf ji we re ecêb tê. Û basa wî dikin, basa çîroka wî dikin. Tabii niha mesela ku niha em bas dikin ji bo bavê me, ji bo dayikê me kesên ku wisa navsere bûne em bêjin. Kesê wisa emrê wan biçek heye. Yani vana hemiyan dizanin. Erê. Yani dîtine, bi çavê xwe dîtine ya jî bihîstine ya jî laqê wan êl elbet hatine. Erê. Lê nifşa me, gencê me, zarokê me niha îdî derketine metropolan dertên îdî jiyana gunda biçek Kêm maye yanî salê carekî werin ew jî têne cem dayik û bavê xwe ji xwe tiştekî wisa belkî bi çavê xwe jî nebînin. Encax bi van ewka mesela em çanda xwe didin nîşanê hemû cîhanê jî didin. Rast e. Mesela fuar wê îmkanê jî dide me. Evet, Wisa rast e. yani kesên biyan mesela ji Çînê hatiye cem te tiştekî bi vî rengî ku vîne heqeten ecêb e. Evet. Cana tê tê wisa raddeyekî meriv Dîtina bajaran, hînbûna bajaran meriv tiştê ecêb meriv Erê. wan dizane. Erê, rast e. Rast. Ev jî kevneşopeka me ye. Erê. Divê meriv vîna jî pêşî li xwe bide nasînê, Erê. dûra jî hemû cîhanê. Rast e. Û ji hewleka vî rengê didin. Erê. Ez we dîsa pîroz dikim. Caka van cil û bergan. Silêman Uste, ez van cil û berga dibînim. Ev e, Koçer dikevin bîra min. ce- koçer e, Û dawet dikevin bîra min. ca, e, di Vêga gencê me carna di daweta de serhina de mesela va cilê berê Ê kem xwe dikin. Erê ê cilê berê xeftana tişta li xwe dikin. Ema koçer vêga jî carna wa dibînim mesela weke ku here dawetekê ema çem astê xwe hiriya xwe ew dike zaroka wê di xurçika wê de û di aliyekî de jî goreyê ya jî tiştekî lûfkekî tiştekî çê dike. Ew cilê wa jî weke ku here dawetekê hingî ku ji xwe his dikin û zav ew kin dişxulin û yanî normal rojê ku îşê xwe û karê xwe jî bikin va cilal xwe dikin. Her car jî ev cil in. Yani li Batmanê mesela nava koçerana mesela ev heye. Erê. Lê ez çûme Herêma Kurdistana Iraqê. Erê. Ya li wê derê di nava zikakê de mesela meriv dibîne. Nava kolanê de meriv dibîne. Cana me ez cara pêşî çûbûm te dî meriv nava Diyarbekir hindike. Li Urfayê ev ev edete mesela li Surucê li Siweregê ev hene. Lê mesela nava Batmanê tu bigerî anca tarî mehelê koçeran tu cilûbergê Kurdî tu li wan bînî. Ca li Herêma Kurdistan Iraqê ca tu dibînî em nava zikakê de yek ji wir dertê yek ji wir dertê. Roja pêşî ku ez çûbûm wirê belkî min bi sedan kesa re fotoğraf kişand. Piştê vê yekê min dît ku ew ne ecêb in. Ez ecêb im. Min xwe ji bîra kiriye. Ew li wê derê hê dijîn yani. Berê çiwa ew dikin vêga jî degîş nebûne. Tamam gencê wa çine mektebê ew jî normal cilal xwe dikin. Ema dê û bavê wan kê çiwa berê li xwe dikirin vêga jî eynî ew li xwe dikin. Eynî cilal xwe dikin û ji xwe his dikin. Han dibêjin ya özgüven. Li xwe dikin weke ku tu dibêjî ji me re ecêb tê ya rojekê ez diçûm ciyê îş zilamek û pîrekek bi hev re diçûn kirasekî zehf renklî û sîmlî li xwe kiribû û havîn Kurdî bû. Erê erê Kurdî bû koçer bû zehf dibiriqand. Dibiriqand ya min gote yanî biro û yanî ne çe dawetekê ne li xwe kiriye Demekê zaf ji xwe hes dikin û weke ku min gote özgüvenleri yerindedir öyle. Belê belê. Yani ê koçerane yani. İca ka ez tiştekî bêjim. Niha ev her bebekek ya jî her em bêjin hûn jê re dibêjin huner hûn jê re sinet hûn mesela navê wan çi daniye? Destkarî. Her destkariyeka ku huner tê de derketiye wek pitikekî derketiye. Behsa çîrokekî, behsa jiyanekî, behsa gelekî, qewmekî, kevneşopekî, edetekî dike. Aslında bêje jiyanê dike. Ya rast behsa em behsa xwe dikin. Rast e. Ez dibînim mesela ku di nav sohbetê jina de gelek mesele mesela behs dike dibêje di nav ber tendûra mesele dû ve dirêj dibûbû li ber camiya zilam dû ve dirêj dikir edetê me hene. Ev çêkirina ya ku bebekek jî her wa li vê derê heye ka ez nîşan jî bidim wê yekê awsaz bikim. Cana do me behsa vê yekê kir ez mêvanê me yên xerîb hatibûn ji Ankarê bû do mêvanê me hebûn. Min ji wan re got xanima min jî kutilk û filan mêvan yê Kurdî çêkiribû ev wan jî ji Ankarê bûn. Min got bira werin em nanê xwe em wan hîn bikin Bira hîn bibin, edetê me hîn bibin. Ca li gel me kesek xanimek rabe kutilkek çêbike, rabe ji mêvan re şamborekek çêbike, em dizanin ku ew mêvan bi qedre. Cam vê meselê ji wan re got zaf xweşa wan çû, zaf xweşa got heqeten wisa em got eynî wisa ye. Ji ber ku hem zehmet e hem tade ye lê ev tadebûn ji muhebbetê re xweştir dibe. Gelek caran Diya min digo, digo kurê min dema xwe tê ku jin dihatin cem hevdu li wê derê bûka dîtin, keçika dîtin wan bi hevdu ew dikirin. Yani hevdu didîtin bêguman. Mesela em bêjin xesî xesî ya jî jin jin hevdu didîtin. Edetekî vî rengî jî ya çanda xwarinê de jî heye bêguman. Rast e. Wê tişkî wisa çêkiriye. Rast e. Xweziya we şam borek jî kutik ve çêkirine. Vêga bi rastî demekê yek Îngilîz hat got ez bê bi we re röportajê bikim. Ez ê basa berî ku ev xeberdanê we gotin. Min got li ber filan AVM'ê bisekine ez ê werim te bînim. Werhasile çûm min got xêratê min digot ev der çi ye min got AVM. Min got em derkevin tê bigerê. Got nake ku ez ji virê ez ji va derê wisa direvim. İnsanê têne mesela çanda me nas bikin ji wa be xêniyê me û kerpîç bibînin. Lê em ji metrê medeniyet mesela bîna bînaya de ye. Mesela em dêjne em çûne falanca bînayê nizamçik Xwedê ji te be Hüseyin Beg mesela tu jî nehat bî belkî bînayê de yî. Tu çend cînarê xwe nas kir belkî tu naskirî navdarî gelek te nas bikin. Estağfurullah. Mesela çend cînarê xwe nas dikî. İca mesela em em dibêjin xwe ji bîr nekin, çanda xwe ji bîr nekin. Mesela weke ku tu dibêjî di çanda me de gavê nêvanê me tên, mesela em xwarina xweş. Meriv datîne ba meriv hizkirina xwe şanî wa dide. Ev jî çandeke gerek meriv ji bîr neke. Belê. Mezopotamya însan ji Mezopotamyayê yanî bela bûne li dinyayê. Belê. Çîrokê me vêga xerîb lê xwedî dertên. Mesela yê ku em bêjne xezalok û delalok ew dibêjne Hansel re Gretel. Filîmê wa çêdikin, pirtûkê wa çêdikin, animasyonê wa çêdikin. Yê me em wisa li dû wa dirênin. Di çîrokê me de yê ku navê Eyşo Fato bû vêga di çanda xerîba de mesela değişmiş bûne. Em jî bela ku em çanda xwe xwedî dernayên ya. Gelek cara dînam lê tiştê ku gavê em zarok bûn mesela çîrokê ku ji me re digotin vêga mesela dibêje Hollywood sînemasî nizam basa kîja filmî dikin gelek cara mesela tê li binyê wê binya wê mesela zemîna wê rênî tev çîrokê me ne. Mîtolojiya Anadoliya de heye Şahmeran, di kultura Îraniya de heye. Demekê li mîhricanekê bûm, li fuarekê bûm, min dît di do Yunan hatin, jin û mêr bûn. Min digot ev di çanda me de ye. Te bi çi mesela amacê vê çi kiriye? Min gote ji ber ku di mîtolojiya me de heye, ez jî yani hunermendê Kültür Bakanlığı me. Ji min re malzeme lazim e. Gavê ku ez basa çanda berê dikim, mesela edebiyata Kurdî dikim, em basa Ehmedê Xanê dikin, Zembîl Firoş dikin, em basa Memûzîn dikin, Feqiyê Teyran dikin. Gelek cem eynî. Gavê ku em li heft herema, mesela Anadoluyê, mesela ku em herine welatekî xerîb, em basa heft herema dikin. Em basa Mevlevî dikin, Nesretîn Xoca dikin, Yunus Emre dikin. Saet xweş. Yani gelek gelek yani ji xwe Anadolu mesela Anadoluya mesela çanda wê zaf yani meşhur e. Ca gavê ku em basa çanda xwe bikin gelek insan kêfxweş bin û ê xwe tê de bînin yani. Belê. Ece em ez ê tiştekî bêjim. Silêman Usta ji te pirsim vênakê. Tu dî malûm e endustriyek jî heye. Endustriya bebekan. Ya pitikan heye. Öyle. Yani mesela Çin di vê yekê de belkî bi rojê belkî bi milyonan pitika çêdikin. Yani endustriyeke wisa heye ku yani hewla we sekina we bi min û ji wê endustriyê mezintir e. Yani hêza we. Lê hêzeka wek bêjin ya rastî jî heye ku bi milyonan tiştê ne çêkirinê û li vê derê jî bi rojan tiştê ne çêkirinê. We bela xwe aslında bela xwe endustriyeka mezin jî xistiye. We serê xwe tiştekî bela xistiye. Ca ev pêşerojê çawa dibînê? Pêşeroja vana çawa dibînê? Li qisûrê ne xeberdane we bi şekir dibirim. Ji min be vê bêjim. Hani dibêjin ya rojekê hevalekî dibê tek başına Çinle mücadele edeceksin. Min got ben mücadele ez mücadele xwe didim. Dem çend cara min dîna xwe dayê li fuarê yê Çinlî wisa şaş dimîne. Min got min balava kişand be demekî giştime armanca xwe. Tu çawa dibînî Kekî Silêman? Rastê cana em jî belkî tu jî her kes jî tiştê ku Çînê tê çêkirin em dikirin mesela tiştê kefa me jê re tê em dikirin. Paşê jî em jin çi sexte ye. Erê em dikirin yanî belkî hefteyekê deh roja ji li mala me namîne dişkê. Dişkê em davîjin. Yanî ev nake nêzika 20 salî em bi va ve dixebitin û serê ewilî em hatine Ankara li Ankara ji însanê ku ji va tişta ji sanatê his dikin em li Tirkiyeyê li her derî digerin weke ku Ankara ji va ewka his dike ji sanatê his dike yanî zaf kêfa min tê. Ê serê ewilî kirîne 20 sal berê kirîne gavê tên wa dibînin Dibê bebeka min ji te kiriye hê jî li ba min e û dikirin mesela. Hayn dibêjine weke ku fanatîk. Însanê wisa li Ankara ê ku me nas dikin zaf hene gavê em diçine fuarê tên dikirin dibê hê jî li ba me ne. Silêman Usta yanî qedr û qîmeteka evan bebeka heye. Ji ber ku bi desta hatiye çêkirinê çandek di navê de heye ne wisa? Erê. Sedema wê jî erê û em jî cana hinek dibêjine ûn çima zaftir çênakin weke fabrîkasyon. Ku em zafa çêkin û zaf ew guve qîmetê wê namîne. Çiwa weke ku derziyê tu bîrekê bi kolî hêdî û sebir tê de heye. Saeta te xweş ji Hîlwanê Dîlber, Ayşe, Mihemed, ji ji Batmanê Mihemed, Metîn, Samet, Kübra evana hemiyan we pîroz kirine. Gotine gelek gelek wan jî gelek silav şandiye gotiye Xwedê ji wan razî be ku kevneşopiyeke bi vî rengê dimeşîn mala we ava be. Destxweşiya we dikim. Xwedê ji we razî be ku Xwedê qewetê jî bide we hem li gel vî karê. Mala we ava be ku hûn hatin îro bû mêvanê min me behsa çandeka dîrokeka xwe kir. Silêman Güneş hosteyê bebekan Hamdullah Güneş her du ser çavê ser serê me hatin ji Batmanê heta vê derê. Xwedê Teala ji lê varê razî. Temaşevanên hêja îro em hatin dawiya bernama xwe. İnşallah me behsa dîrokekî, me behsa çandekî, kevneşopiyekî bi dilê we me kir. İnşallah em jî zarokên xwe re jî her wa vê çandê bidin wan jî. Heftiya were roja şemiyê saet nihan de dîsa me li gel hevdu bin. Heya wê bibînin bi xêr û xweşiyê de di nav çand û hunerê di nav kevneşopiyê de bin. Xatirê we.